روژا یکشنبه بوری پارتیا یکیتی یا دموکرات آ کرد لسوریه را پوراخواه یا هفتانه بناو نیشانه افرین دبن داگیرکریه ده بلاف کرد او درا پوراخواه ده گلک پینپêkirinên milîsên dagîrkeriya Turkiyê li Efrînê belge dike ku bajaroka meydan ekbeze rûbirûyî guhertina demografiyeke fereh û destdanîna sermal û mewalan qedexekirina şahiyên sersalê û hin tewanên ebu emşetê. Li gor heman raporê Odeya el-Azam ya Îxwan el-Muslimîn rûjayînê sê şahiyên sersalê li holên çiyayê Hewarê, Lord û Şakefê li bajêr qedexekirin. تێزانین ku bajaroka meydan ekbeze ku ji 2500 nişteciyên Kurd ên resem tenê 400 nişteciyên Kurd piştî dagîrkeriya Tirkiyê lêvane. Ev jî li gor wê rapora heftane ya jimara 178 ku di 22/12 2021 de bû. Desthilatên dagîrker welatiyê Kurd Fethî Mihemed Elî ji gundê Meserkê yê girêdayî bajaroka şera girtin û roja pêncê ew berdan. Têzanîn ku ew welatî berê پرجاران هاتیه رواندن و بردان. هر وها راپورا پارتیا یکیتی آشکره دکه که دسیی 12/2021 ده دستلاتین داگیرکر جنوبا والاتی نسرین محمد وقاص یا سالی جباجاروکا کاخری یا گریدای مابتو گرتن و داخوازا برده لکه دراوی جبو برداناوی لخوادیه وی کرن. لأولیکی دن دسیی 12/2021 ده milîsên الجبهة الشامية آویتن سرمالین گنده ترنده و ولاتی مصطفى ناصر حکمه فقا یه 5 سالی و جوانک بناوه حسین یه 26 سالی گرتن. بیکو sedema گرتنوان وره اشکره کرن. راپورا هفتانه یا جمارا 178 یا نویسکه ها را گاندنه یا پارتیا یکیتی لروژا یکشنبه بوری درکد و تیده گلک پینپêkirinên کومین تروریست این گریدای داگیرکeriya ترکیه بلگه دکه. تێزانین ku nivîsgeha ragihandinê ya Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê ku ji roja dagîrkeriya Tirkiye û milîsên girêdayî wê ve tawan û pinpêkirinên wan li Efrînê û li gundewarên wê belge dike û bi raporeke heftane bi navnîşana Efrîn dibin dagîrkeriyê de belav dike. Anîndeyên bajarê Efrînê û derdora wê ji bo şermezarkirina zêdebûna nirxê kehrebê banga xwepêşandanekê li dijî kompanyaya elektrîkê ya Encûmena Xwecehî ya Herêmê kirin. Peyamnêrê Efrîn Post ra gihand got kompanyaya elektrîkê li bajarê Efrînê ya dagîrkerî piştî niyeta xwe ya zêdekirina nirxê kehrebê li jî sivîlan rawestan. Anîndeyên bajarokê Cindirîsê li dijî Encûmena Xwecehî kompanyaya elektrîkê piştî got nirxê kehrebê bilind kir li banga xwepêşandanan kirin. Kompanyaya elektrîkê li bajarê Elbeb, Marê, Ezez û Axterînê dagîrkerî ji roja duşemê ra gihand got nirxê elektrîkê ji sedî 40 zêde bûye. Ev yek jî bûye sedema got xelk nerazîbûna xwe li hember zêdebûnê li piraniya deveran nîşan bidin. Şirketên elektrîkê sedema bilindkirina nirxê bi sedema xirabûna nirxê lêreyên Tirkî li hember dolarê ji ser çavkaniyê Tirkiyê ve girê didin. Hefteya borî Encûmena Xwecehî ya bajarê Ezezê nameyek ji kompanya dabînkerê kehrebê reşandibû gotibû. Divê pabendî peymana got di navbera her du aliyan de hatiye imzekirin şirketa Sûrî Tirkî Elektrîkê di de herêmên Bakur û Rojhilatê Helebê li gorî peymanên lihevkirinê bi Encûmenî Xwecehî re di sala 2018 de Encûmena Xwecehî li Ezezê mafê ve berhênanê di nav kompanya Tirkiya taybet akê enerjî got ji bo dabîrkirina elektrîkê bajar û gundewarên wê bi dirêjkirina kabloyên voltaja bilindir ya deriyê sînorî Babil Selam re li devera Sêco ya li Bakurê bajêr. Berpirsekî Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li roja sêşemê got ku tevlîhevkirina garisê zer ê nepaqij bigênim re li pişt nebaşbûna nên li herêmê ye. Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rastî kêmbûneke berçav di kalîteya nên de tê û di van hefteyên borî de di nav giliyên niştecihan de li ser hebûna qoma hûrkirî û gemarê di nanê yaremtiyê de tê. سلمان بارودو هفسروکê desthilata aborî di Rêveberiya Xweser de got ku cudahiya rêjeya genimêzer di navbera yek û yeka din de û têkçûna sivikkirina û birêk û pêkkirina ceh
بریک و پیک و بو sedema kêmbûna karîtayonên. Baroda ji nav Brês re got, garisê zer ji bo xwarina mirovan guncav e û ji bo nên bi baran tê xwarin. Lê hebûna xirûb, qû û maddeyên biyonî ji ber raxistina wê li ser rêyên giştî ew e ku bandoreke neynî li ser nên kiriye. Desthilata aborî hikûmetayek ava kir ji bo dîtina karegehên li Bakur û Jilatê Sûriyê û girtina tedbîrên guncav ji bo baştirkirina kalîteyanên û baştir hûrkirina gênim li gorî berpirsan. Baroda balkişan ku hikûmeta hatiye avakirin yek ji yên pispar e û dê rasterast çavdêriya kargehên hêrandina garisê zer bike û paqijiya wan û rêjeya tevlî hevkirina bi ardê re misûger bike. Baroda berdewam kir û got, tibaba gênim li herêmê heta destpêka demsala bê têrê dike. Lê gergenim ji herêmê re were anîn dê ji bo salên pêş me bibe tempûneke stratejîk. Di daxuyaniyeke berê de hevseroka desteya aborî di Rêveberiya Xweser de Emel Xuzeyem roja duşemê got kwalîta nên di mehên borî de gelek baş bû ji ber ku ardê ku wê demê ji bo nanê wê dihat bikaranîn tenê ji gênêm dihat çêkirin. Wê berdewam kir û got kêmbûna gênim li herêmê ji ber ziwabûnê ye. Niha ardê garisê zer li ardê gênim tê zêdekirin da ku nan bê çêkirin. Wê got jî tiştê tê gotin ku ard bi maddeyên nenasre têkele yan jî ji bo xwarina mirovî neguncav e bi tevahî derewe. Rastiyê re netêkildar e û ya ku bi ard tê tevlihevkirin ardê garisê zer e ku ji sedî 20 derbas nabe da ku kêmasiyê tije bike. Pêşengên malperên tura civakî bi berfirehî wêneyên nanên nekalîte belav kirin û gotin ew nan ji nan pêşxaneyên ku Rêveberiya Xweser piştgiriya wan dike. Hatiye çêkirin. Piştî nêzîkî neh mehan ji hilbijartinên li Holandayê navê wezîrên govê hikûmeta nû ava bikin hate ragihandin. Hikûmeta nû bi serokatiya Markgotê ji Partiya Gel ji bo azadî û demokrasiyê be. Li gorî zanyariyên goketine destê me de wê hikûmeta nû ji 29 wezîran bêta avakirin, 14 ji wan jin. Hêjayî gotinê ye got wezîra dadê Dîlan Yeşeklos welatiyeke Holendî ye. Eslê wê Kurd e ji Dêrsimê Bakurê Kurdistanê ye û li Enqerayê sala 1977 ji dayîk bûye ji bo Partiya Gel ji bo azadiyê û demokrasiyê ye. Roja dişemê firokxaneya Dallas Fort Worth a navdewletî li Amerîka sozên sedan geştên ezmanî dereng dixe ku ev bandoreke mezin li geştên hemî rêwiyan dike. Li gor datayên Flight Air zêdetir ji 340 geştên ezmanî li firokxaneya navborî dereng dikevin. Herwiha zêdetir li 110 geştên din li roja yekê ya hefteyê têne ragirtin. Têzanîn ku rêjeya tûşbûyên Covid-19 di rojên sersalê de gelek zêde dibe û ew amar dibin sedema ragirtina gelek geştên ezmanî li Amerîka û li seranserê cîhanê.